Daxuyanî ji bo raya giştî. Bi navê Meclîsa Malbata Şehîda ya Herêma Efrînê bi berdewamkirina şerê cîhanê yê sêyemîn bi taybetî li ser herêma me û asta cîhanê ku pêşketiye di milî teknîk û stratejîk de li ser asta navnetewî bi giştî di destwerdana rejîma Tirk vê şerî li gorî şert û mercên navnetewî û valahiya siyasî ve ku li li herêmê li herêma li herêmê derketiye holê û aloziya dewleta Tirk jiyan dike nikarê nikarî derbas bikira. Bû sedema vê bû sedema va şerê dirêj. Lê bi bi berxwedaniya gelê me yê Kurdistanê destanên lehengê hatin nivîsandin li dijî hêzên faşîzma Toraniya Tirkan di vê serdemê de carekî din xapandina raya giştî bi derewan ji bo rewakirina hebûna xwe ya nerewa û ferzkirina sîstema dagirkeriyê li herêmên li herêmê her tim bi bi rêya şêwazên gefxwarina êrişan û şerê qirêj ku tu mînakên wê li ser mirovahiyê pêk nehatiye. Bi kiryarên hovane yên rojane li herêmê li herêmên dagirkirî pêk tînê. Ji revandin, lêdan, îşkence, kuştinê û komkujiyan pêk tînê di derheqê sivîlan de li bajarê.